Encamê dawî çar kes encamê wenekê pozîtîv in. Desteya Tendirustiyê di Rêveberiya Xweser de çar haletên vayrosa korona tomar dike, sisê li Qamişlo û yek li bajarê Hesekê. Pêketiyên korona danûstandin bi malbat, cîran, heval û dostan re kirine. Lewma eger heye ku hejmara pêketiyan bilindtir bibe. Hevserokê Desteya Tendirustiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dide zanîn ku rewşa pêketiyan cîgir e, lewma ew kes li malên xwe dê di kerintiyê de bimînin. Her wiha dibêje, ji bo rûbirûbûna belavbûna korona hemû çalakiyên xweşî û şîniyê dê werin rawestandin. Ji bo hemî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo ji ber ev ev vîrûs êdî belav nebe hemî girseyên gel û munasebetê heyî wê werin sekinandin. Û hemî maberên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku bi derve re dimînin wê pir werin teşdîd kirin û ekîbên tenduristiyê li wa de re wê pir her kesî ku derbas dibê êdî wê bin kontrola tenduristî re derbas bibê û êdî bi şîdettir wê nêzîk bibin. Di salên krîza Sûriyê de rewşa tenderustî li Rojava pir xirab bûye ku gelek dermanên nexweşiyên giran lê peyda nabin. Her wiha bi tenê 29 alavên henasedanê Li seranserî bajarên Bakur û Rojhelatê Sûriyê hene û ne hemû di kar de ne. Rêveberiya Nexweşxaneya Ferman li bajarê Qamişlo eşkere dike ku karînên nexweşxaneyên deverê tune ne û eger korona belav bibe, karîsetek dê çêbibe. Lewma pêwîst e ku welatî tedbîrên parastina kesayeta xwe werbigirin. Ew ecîze bi rastî tune ne, ew îmkanat li nexweşxana tune ne. Pêwîstî bêhtir bi cîhazê tenefus îstînayê ne, ew jî gelekî kêm in bi rastî li devera me. Ji ber wilo jî me doh wekû nexweşxana ferman me bangek belav kir. Ew bang jî dibêje yanî ber xelk alîkar bin bi rastî miletê me alîkar bin bi me re bi çi tîmê tibbî re bin yanî Nexweşek heger hat û pêwîstiya wî bi nexweşxanê hebe yanî ber yek şexs tenê pê re be mesela serdana yanî me qedexe. Piştî tomarkirina haletên korona û ji bo rûbirûbûna belavbûna wê di deverê de Rêveberiya Xweser hejmarek ji biryaran wergirtiye. Mîna girtina dergehên sînorî, Hemû haletên mirovî yên ku derbasî deverê dibin dê rastî kerintiya tendirustî ji bo 14 rojan bibin. Herwiha girtina hemû hewlên şahiyê û qedexeya lidarxistina konên şîniyê. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.